Li alîkî erdhej, li alîkî tirs, li alîkî xof lê li alîkî jî jiyan dewam dike. Rojek tavî li Amedê û li bin sur û bedenên Amedê welatî ji xwe re kom bûne, rûniştine, çay vedixwin, sohbet dikin. Muzîsyenên Kurd jî yê. Nîzar hûn difikirin li ser erdhejê tesîra li ser hunermenda dibe, li ser edebiyatçiya dibe? Hûn stranekî li ser vê erdhejê çêkin, xebatek wê wisa heye? Ji xwe berî ku em hîro hatine vê derê min bi hevalê xwe re got, min got ji ber viya ger em strankî çêkin, ji ber vê erdhejê, ji ber vî miletî ger em strankî vî hawî em ê çêkine. Ji ber ku tu zanî yanî ku çi dibe yanî yasek çê dibe, erdhejek çê dibe ku çi zirarek tê milet pêşî tê ser hunermendan. Hunermend her tim ji karê xwe dibînin, her tim yanî Miletê xwe, yasa miletê xwe. Çi tesîre û li ser we çêbû? Karê we mesela çend roj in hûn nikarin îşê xwe jî bikin, îdara xwe çawa dikin, debara xwe çawa dikin? Vayê 20 roj in, 20 rojan zêdetir em nikarin ne derkevine kaftirekê, ne derkevine cîkê, em ti strana nabêjin. Yani em wek em îro me gî rojînkî xweş e hevalê xwe re min got were em hinkî strana bêjin ji xwe re. Stranê derdî em dibêjin yanî yê hereketî jî em nabêjin. Em ji xwe re li vê kaftirê rûniştin me got em çend strana ji xwe re bibêjin. Sağ ol. Hêvîdar im ku ev rojehanê tarî, rojehanê nexweş demekî zûtir de xilas bibe hûn carek bizvirin ser kevna xwe ya berê stranên kêf û şahiya jî bêjin. Gelek gelek spas. Spas xweş. Em ê bi vê stranê jî biqedînin. Ez gülüm güla geriyam were lew lew lê were lew lew lê zalimê lê Deşt û çiya digeriyam were lew lew lê were lew lew lê zalimê lê Ez aşiqê.